Di kolanên vî bajarê de her êvaran fîka fîka bayê. Li ber devê deriyê min kesên li gorî xwe azad dijîn heta sibehê lotikan davêje xwe. Tî bûm. Tiyê germê, tiyê hezkirinê û hevaltiyekî bêmenfîet bûm. Lê an jî nizanim dibe ku tiyê awirekî çavxezalekê bûm. Êvarekê. Êvarekê li berê çirak vêketî keçike xerîb min dît. Ew jî weke min dûr disekinî û bi awirên bi awirên kurdewarî dinêrî. Ew keçika xerîb. Matmayî mam. Lê çê dikir bê bejin beştek weke wê li van kolanan çi dikir? Stêrk rijiyan gerdûn bû şîn reş bû asîman. Keçika xerîb destê xwe li birîna xwe pêçabû û li ber dilopên baranê cebhera birîna xwe bi hilmek ji qurmika çixarî di nav tiliyan de Lê fandiye dibîne. Xuya bû, xuya bû ji dûr hatibû. Hêsîr digotin, hêsîr. Hêsîr digotin navê wê delala porsor. Ji navê wê diyar bû di buxçika wê de birînên pir kor hebûn. Li bejna wê kirasek şîfon bi piriskan dibiriqand. Bi hatina bayî re dihejiya û bêhna welatê min jê dihat ji kofîzera min. Di awirê wê de min xwe didît. Mirin tê kengî bê nagihên sibê zû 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 Ruh ji can çû dil qelişî kefen digirî zû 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 zû. Em zarokên di heman dergûşê de hatibûn êşandin. Zarokên dergûşa jidar bûn. Bi lingên pêxwas em her du jî di nava berfê de geriyabûn. Li derdora min qefle bi qefle qîzên dê û bava hebûn. Lê ji keçika navê wê Sîr pêvtir. Di awirê tu kesî de min xwe nedidît. Her êvar dihat êdî. Bi keçika xerîb re min nezanî êdî li xerîbiyê me. Pêlên hezkirinê di dilê min de bi ser hev du re diqulibîn. Lê her di serê min de pirseke bû. Çima? Çima gelo? Çima? Mirin tê tê kengî bê nagihin sibê zû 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 Ruh ji can çû dil qelişî kefen digirî zû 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 zû. Ew jî weke min hevsiyekî tenê fikrê xwe gotibû gelo çima çima ew bedewî li wî welatî xerîb bûye penaber? Çima? Çima gelo? Texmîn dikim ji ber ku kurd bû. Delal tenê jî mabû lê ji bîr nekiribû weke gelek kesan. Wê dizanîbû ew keça kurd e. Ez pir pêşiyam. Keçika xerîb dê bavê xwe û hemû kesên xwe wenda kiribû di şerekî de. Ew birayekî xwe dimînim. Dema derbasî van welata dibin birayê wê di avê de difetise. Ev çîrokek tenê bû lê min nexwest zêdetir bibihîsim. Ji ber hew hew wê rakire dilê min. Bîna te tê tevlî bayê li min dixe yar. Dibe hêvî tînê dide laşê min î sar. Êdî nedihat delala porsor. Ev bûn çend roj, çend meh çêbûn. Min nedîtiye. Dilê min dilerize û hew û bêhnê distînim. Geriyan ku ez bibînim, lê min nedît. Dûre min bihîst ku zarokên vî bajarî delala porsor kuştine. Bi çûndina delala porsor re ez jî mirim, wîna jî dimirim. Xwezî ey delala min ê porsor, xwezî em li welatê xwe azad bijiyana, xwezî, xwezî ey keçika porsor, em li welatê xwe azad bijiyana, xwezî, xwezî ey delala porsor, em li welatê xwe azad bijiyana, azad bijiyana. Ruh ji can çû.